Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wîn geştîne fêk û tu ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yane bijîn çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanên me yên rojê. Bo bi ter xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rûke du rojnamevanên zor berêz di tev me amade bûyne ku Kak Zekî Qebilan û Kak Ehmed Yasîn a nehiya Xwedê. Babetê me yê ev rûke dê ser wê çendê bîtin ka ragihandin di kawdanên wekî vê gavê ku Kurdistan tê de diborît em hemî zanîn ku kawdanên çawane û roj bo rojê ya çilê têtin. Rojanên wekî vê gavê ragihandin vêtin çi rolek hebît vêt ragihandin çawa serederî digel her rûydaneka rojê biketin ewa ku li demên hosa de çêdibîtin welatên pêşkeftî kawdanên hosa dema bi serî tên ragihandin çawa serederiyê digel va rûydana diketin. Hejmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn dê ji her du mêvanên berêz hêne kirin hîn hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyara hewe hebî digehîte her du mêvana. Her du mamostayên berêz hîn ser ser û ser çava hatin ev rûke bo êvara Badînan. Spas. Zor zor spas. Kak Ehmed em ê cenabê te dest bikin. Em bêjîn wekî ku me destpêkê jî da behsê wê çendê kir. Yanî ragihandin li demên hosa em zanîn vê gavê welatê me Kurdistan, Herêma Kurdistanê bere findek kawdanên nexweş ve çîtin roj bi rojê wez û rewş ya tête gorîn belku em bêjîn lehze bi lehze hindek tiştên têne gorîn û ragihandin jî hera ser karê xwe berdewam e. Di kawdanên hosa de divêtin ragihandin çawa serederiyê digel rûydana bike dema welat dikevîte her kêşekê yan qeyranekê de. Belê. Tu zanî carê em bên ka me çi corê ragihandinê heye. Me rastî ragihandin bara pite ragihandineka hizbî me heye. Ev ya yanî ya diyar e ne ku ew tiştekî nî min gotiye xelkek ji hemî dizanî piraniya wê hizbî ye. Yanî xwe ev ê dixwe bêlayen jî danin an ev ê dixwe serbexwe an van nava danine ser xwe me şika tê de heye ku wesa bît. Ji ber hindê çunke me ragihandineka hizbî ya heye her êk li pey sîstem û peyrew û fikira hizba xwe dê karê xwe ragihandinê ket. Çunke wê hizbê ew kenal yê danay bi xizmetkirina xwe. Bica xizmetkirin bi çi şêwe bît, berfirehkirina qaîdê xwe yê cemawerî bît an her şûlekê hebît. Te carê ragihandineka hizbî ya heye. Ji ber hindê wextê te ragihandina hizbî hebî tu neşêy serederiyê weko pêdivî digel her bûyerekê bikî ya na çaverêkirî bête nav welatê te de. Çunke ji ber çi? Waqeyê me li Kurdistanê bi rastî ehzabê me her yek îdeolojiya xwe ya taybet a heye tu fikrê de weko êk nînin, fikrê cuda cudayê te heye. Ji ber hindê jî kanalê tu wayê te ragihandinê efkarê cuda cudayê te heye. Xwe di esil de vê di pêşwext berhevî bêne kirin bo van cure bûyera. Esil da pêşwext. Pêşwext çawa bê degirin? Yanî me nedîtiye carekê, ev bi dirêjahiya hinda sala piştî seredanê heta nûke, dezgehê di ragihandinê hemî pêk ve kom bûyn, bo wê çendê yanî eger hat û bûyerek ser welatê we de hat çawa muwaciha wê bike? Nehatiye kirin ev e. Bûyer peyda dibît, şinîka her yek şirexê xwe ve wekî xwe. Û her kom nabin jî. Her kom jî nabin. Ev e yanî mebesta min li vê rê çi ye? Neşayne xîtabekê, gotareka êkgirtî ser astê hemî dezgehê di ragihandinê çêke bo muwacehekirina her kawdanekê bête di welatê te de. Neşayne vê bikin. Wextê neşên bikin, ji ber hindê wextê bûyer têt herêk wekî xwe peyama xwe digihînî. Yanî nû kemê dibînî di va kawdana de, dibînî kenalek dij yê şûr diket bo vî kawdanî, kenalek berjewendiya vî kawdanî de yê şûr diket, kenalek bo tehdiyekirina wezî ya şûr diket, Kenalek bo îkcar azirandina babet ya şilge. Xala seyr vêrê zanî çi ye? Ev kenalê di me heyîn bara pitir mîdya me ku di Kurdistanê de hemî cizek in ji vî welatî. Cizek in. Tu bi ser hizbekê ve bî an bi ser layanekî dî ve bî. Yan bê layan bî te nav li An tu bê layan bî te nav xwe Tu her cizekî ji vî welatî. Tu pişkekî jî. Wextê tu dijatî dikey, dijatiya welatekî dikey, tu yê dijatiya xwe jî dikey çimkî tu jî cizekî dî de. Meqûl e mal de, di xêzanê de kesek dijatiya xêzana xwe biket. Ne meqûl e. Reng e ji derveyî xêzanê kesek dijatiya wê xêzanê biket. Ev e geleka normal e. Tu bi şey weko xêzan muwaciha wê dijatî bike va ji derve tê te te. Welat jî nefsî tiştî ye. Yanî ev muesesatê îlamî cizekî ji vî welatî. Ya seyr e bo min bi xwe. Tu wextê cuz'ek bî ji vî welatî û tu dijatiya vî welatî dikî. Em ê vê dibînîn bi rastî ev e cihê daxê ye. Belê. Pisyar her ew bû bes kak Zekî yanî kak Ehmedî gelek em bêjîn bi duristahî behsê wê çendî kir ku bila hizb em bêjîn herêk dijêk bît axir hizbeka diya çêbûy ku bîr û boçûnê divîne digel vîne yanî ev e tiştekî gelekê heqê wî ye û rewa ye hizb gelek hebin yan çend hebin bes ragihandin ya çavêd xelkekê ya xizmeta xelkekê diket xelk bînerê wê ye xelk em bêjîn Piştevane digel wê. Erê durist e wekî kak Ehmedî gotî tu yê di vê malê de dijî. Bila êkî dî yê xeyrî vê malê bijî ne digel te bît yan dijî te bît bes tu dê çawa ser çi binema tu dê dijî mala xwe re bî yanî ev e çend tiştekî rewa ye. Kak Ehmedî amaje kir ewê ku ragihandina me, kanala me ragihandinê bi şewekê giştî her êk ser layanekî siyasî ve ye. Ev dezgehê tenê jî an ev kanala tenê jî Digel gotara siyasiya hizba xwe germ bin û nerm bin. Wextê hevrikî çêdibîtin du cemserî di vê hevrikiyê de heyîn. Gel wan her du cemsera jî hindek kanalet ragihandinê heyîn û ew jî bine zimanhalê vî layî û layê henê û di wê bûyerê de germ bin û helçonek çêdibîtin wek bijîn gorebanê pitir azirînin wekî Kak Ehmedî amaje pê kirî û lewana ye hindek dezgehê dijî ket heyîn. Hewla aramkirina ya ya rewşê dikin, hindekê dît heyîn hewl didin ku bûyerê yan ehdasa wekî xwe veguhêzin. Belê dîsan ez xalekê digel Kak Ehmedî me ku Herêma Kurdistanê de me bi xwe jî gumana hey ku me ragihandineka tam serbixwe hebîtin. Lewana ye hindek meselen bijnê ragihandina serbixwe yan ragihandina sîber ev naverê tête danan yan jî ragihandineka ya ya nîmçe serbixwe ye. Bes Eger em bûyerê nûke Herêma Kurdistanê tê de derbas bîtin, taybetî di vê heftiya derbasbûyî û heta nûke de qet nahête têbînîkirin ku ku dezgehekê ragihandinê me hebît, kanalek me hebîtin ku 100% yê bêlayen bîtin. Yanî labûd dê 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 têbîniyekey ku ev e zêdetir yan yê xwe bo vî layê dikêşît yan bo laya henê dikêşîtin. Ji ber hindê jî ev e min min divêtin bêjim Xaleke here xirab û ya ya ziyanbexş e bo miletê Kurd. Kanalê di ragihandinê bi dîtina min pêdivî ye rolê aramkirinê bigerin, pêdivî ye rolê navbijîvaniyê heta bigerin di navbera layena de, pêdivî ye bibine fakterê gihandina cemahîrî bo desthilatê, bo ehzaba, bo qiyada ku bişên givaştinê lê bikin û û wan layena neçar bikin bijin ev ev Nerazîbûna cadê de yan ev kêşmekêşa çêbûyî li ser gorepana Kurdistanê zêdetir bihête aramkirin û beref çareseriya biçîn. Kak Zekî, çawa dê em bijîn lêk nêzîkbûnê çêket wextê girêdayî bî bi hizbekê ve? Yanî axir em ê dibêjîn ev e bi hizbê ve girêdayî. Heger ew kenale li warên ma derkeft ewên wê hizbê gotî axir kenal nabîtin. Yanî madem me ya ya em bijîn ya serbexwe nîne Tu nabînî ku me kenal nabîtin jî, bela em nekeyne dê hebît yan wextekê vî destûdarî madem me nîne, me nabîtin ya ew bîtin ku bîte cihê sulhê, cihê pêkhatinê, cihê hin teşenenekirina mewzû'ê yanî hin berfirehkirinê lê nehêtin yanî hin neazirîtin suhbet. Ev et bîte ser ser bijîn exlaqiyatê di ragihandina heker kak Ehmed yê digel min muttefiq bîtin yanî. Her dezgeheke ragihandinê bi dîtina min pêdivî ye bijîn nîmçe destûrek bi xwe hebîtin. Armancê wî di resm kirî bin. Armancê wî di xizmeta netewa wî û miletê wî û welatê wî de bin. Rast e ev rûke meselen êkê di niştîmanê Kurdistan dibêjîn wek nimûne ênîn kete di qeyranekê de kete di kêşmekêşekê de digel vî layanî yan layane henê bes ez dibêjim kenalê Badînan sat şêtin rolekê wesa wekû Stafê karî di vî kanalî de rolekê wasa bigêrîtin, exlaqiyatê di ragihandinê tê de parêzîtin û hewl bidetin dê bîte ziman halê hizba xwe. Bes ne pî şêweyê jî ku ku pitir rewşê bi azirînîtin, pitir xelkekî han detin ku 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 xirabkarî tê de çêbîtin. Ewa te gotî bi dîtina min mînte ser exlaqiyatê di karê rojnamevaniyê, li ser destûrê wî wê wî dezgehî ew ê li ser rê veçît û gotara xwe An bijîn gotara xwe parêzîtin, nehêlîtin kevîte çi şaşiya da. Çunkî me wezaretek nîne ku bişêtin kontrolê ser dezgehê ragihandinê biketin. Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê zêde mayê xwe van mesaîla naketin ya xîtaba îlamiya hîç dezgehekî. Me rêkxiraw. Heta nûke bi wî şêweyê nînin ku bişêtin wekî Kak Ehmedî jî amaje pê kirî van dezgeha li wextê pêdivî an her hîç nebîtin hev berzî carekê kom biketin û hindek rên maya bidetê û mulzem ketin ku ser van rên maya birêve biçin. Ez dihême ser wê Kak Zekî ka kî dê me hemiya kom ketin û ka me çi bes Kak Min viya Ehmedî min viya dibêje tiştekî mudexele zêde peyda. kem. Yanî tu zanî mesele li kî ye bara pitir. Me wekû dezgehê di ragihandinê me gotî em piraniya me hizbî ne, me meselê di netewatiyê di feramoş kirîn. Me berjewendiyê di netewatiyê di feramoş kirîn. Zêdetir em ê mayne berjewendiyê di hizbî ve. Ez bi rêka kenalê xwe dê xizmeta hizba xwe kem, netewe me feramoş kirî. Eger ne, boçî em hemî wekû dezgehê di ragihandinê bi ser hemî hizba ve bo neteweyî, berjewendiya neteweyî nedaniye ser her berjewendiyeka dî. Ev xala gelek muhîm e. Ya duwê meselê exlaqiyatê sehafê wekî kak Zekî behs kirî exlaqiyat jî zanî girêdayî ev kenala girêdayî wan hizban e. Tewcîhatê xwe, rênimayê xwe xirş wan hizba wergirî. Ew hizb çawa tewcîhê bide te wî kenalî, pêşilkirina exlaqiyata bît an ya exlaqiyata nebît dê wan tewcîhata bi cih înî. Eger bi cih neynî dê ezil ket, dê wî kadirî derêxî çunke ew hizb ya mesrefî li wî kenalî dike Baş e kak ya Ehmed para Pan dê dide te wî çawa kenalî. bêjîne vî Berê kesî xwe yan bide. vî dezgehî eve dezgayeke ragihandinê yan eve rojnamevaneke wextê her bin rênmayên kesekî hizbî ve bîtin te vê te nevê dê wisa bî heger ne em tu nabînî em vî navî rakeyn bîjinê kadirekî hizbî eve eve dezgayekî hizbî ye neyê ragihandinê eve. Yanî kengî me dîtiye, me dîtiye di kenalekî hizbî de wê wî kenalî rexne bi xwe li hizba xwe girtiye. Me nedîtiye. Berova jî em ê dibînîn ev hizb e, ev kenala girêdayî vî hizbî ye, dijatiya vî kenalî diket an vî hizbê diket, hizbeka cudatir ji wan e. Yanî em ê li mayne van sîraata ve, ez dijatiya vê hizbê bikem, ew dijatiya min biket ya dî dijatiya dî biket. Ev ê jî em ê li pey tewcîhat û rênimayên ji vê hizbê bo wî kenalî tên. Ev ê şik tê danîne. Her kenalekê vê gavê girêdayî her hizbekê bît. Rênimayî bo bi çend tu dê ser van rênimaya kar kê, ser wî rênimayî Kî dê wê curetê de te xwe ser wî rênmayê kar neket. Çunke girêdayî wê hizbê ye. Mafê we jî ke bes ser hindê jî re lazim e hindek exlaqiyatê sehafê li ber çav bêne wergirtin. Lazim e berjewendiyên Yan ew kesê netewatî wa rênma detin ew rojnamevanekî dirist bî tekîd zanî dê çawa tekîd rênma detin û dê çawa serşû bikin. Berjewendiyên netewatî ber çav bêne wergirtin, exlaqiyat ber çav bêne wergirtin, berjewendiyê welatî ber çav bêne wergirtin. Paşî tu şê îdîayê û tu şê rîklamê û tu şê karî bo hizba xwe jî bi rêka wî kenalî bikê. Ev e zora muhîm e. Wêneyek tinê dişêt, wêneyek tinê dişêt kenalekî de welatekî xirab ket, welatekî pîç ket. Wêneyek jî tinê dişêt kenalekî de welatekî zor ava ket, zor pêş bixî. Yanî sedan nimûne birikêtê. Yek wênê zaroyekî aydan di dinya hijantan ne. Welat îna ne deng, welatê zilhês îna ne deng. Yanî guherînek peyda kir mecalê penaberiyê wan a da û heta domayê babetekê dî ew. Kewate min vê ser vî wenê birastim. Yanî me van kawdanên weke Herêma Kurdistanê tê de derbasî. Me pirêka wê elamê, pirêka wî wêney wisa rûyê xwe nîşa xelkekî da, welatekî wekî Brîtanya daxuyaniya bide dibêjît bila welatî din qesa Herêma Kurdistanê nekin eger şolekê fer nebît. Ma ve çi gehişte Brîtanya? Ma ne pirêka vê elamê, Ma ne bi wê rêkê ku me riyê ne diristê, ne ciwanê welatê xwe nîşa xelkekî da. Kî ew diket? Ragihandin ew diket. Welatekî wekî Brîtanya şanaziyê bi Herêma Kurdistanê bibet, şanaziyê pêşmergeyî bet ku ev rike berevaniyê ji ne bi tenê ji Kurdistanê diket belku ji cîhanê hemiyê diket ku ku bersîngê mezintirîn grûpa teroristî digirît. Şinîka ew welat ev rike bê dibêjît qesas Herêma Kurdistanê nekin eger te karekî fer nebî. Yanî tu bizane ragihandin çend kartêkirinê hat ket ser vî welatî. Çend ya me divêt em bêjîn em şên van bûyera de em şên van bûyera de tehdiya wezî bikeyn bi rêka ragihandinê em şên bi van bûyera de riyê dirist nîşa xelkekî bideyn. Yanî yanî deh genca ez xir vebûyne li cihekî çar berd meqerekî wergirtin ez wê zexma elamî wê azirandinê lê bikem. Ku wî rî nîşa xelkî bidin fe'na di welatekî de em ê fewzayê dikeyn û em ê hicûmê êk û du dikeyn û em ê têkdanê dikeyn. Yanî di wê gavê dîtina xelkekî, dîtina welatê dî li ser Herêma Kurdistanê çi bî? Zor can. Yanî çiya tê de kirin, çi baş çi xirab ew dîtinê ji derve bi taybetî welatên zilhêz, bi taybetî welatên biyanî ew dîtinê di wan ser Herêma Kurdistanê heyîn bara pitir bi rêka îlamê bûne. Zor can. Eger îlam nebît ew di çawa wan ew dîtin hebît. Zor can. Kak Ehmed em dê vê peywendî wergirîn vegerîne. Kak Idrîs êvar baş. Belê baş baş te dest xoş. Memnûnê te me zor spas. Mêvanê te jî dikin. Zor spas kerem kir xwe kir. Belê karî dikin. Bes çek dengê televizyona xwe kêm ke ger eziyet nebî. Roja ragihandinê qeyrana da li Kurdistanê hema roja ragihandinê em heke bi çavekê vekirî berê xwe deynê pêdiviye bo avakirina miletî baye bo avakirina êminê tenahiyê û aramiyê baye lê bedaxewe dîs Sîstemê hizbayetiya me kanê em çend hizbê me çend giyanê lêborînê û lêkdigihiştinê û lêqebûlkirinê dest pê ku diheye ema ragihandina me jî taybet şêwê hizbê me ye. Bedaxewe sa cara bedaxewe. Yani dide nimûnekî min got Ehmed jî nimûnekî na. Hevjîna xalzaya min ya ji Brîtanya hatî ya biyanî ye. Bawer bike ew ya hatî zilamê wê yê li Brîtanya. Gotî gotî diza em gotî kaya bît ez gelek tirsim. Yani tiştekî Eve kê ne kelî ku dayika hevjîna wî li Brîtanya pir tîtin ku jinka wî hatiye Kurdistanê. Ragihandinê ye wekî ya taybetî ya ez dibêjim dezgehê radyo televîzyona. Yani wecekî şêwekî gelekî ne ciwan yê Kurdistanê riyê Kurdistanê da da Ewropa da dinya xerekî. Yani me ku dît berî çend rojek televîzyona ku eva xwe dayîn ya ehlî. Wellahî çar car wellahî ez misîn xwe. Çar car gotî ne'let û nefret li Seddam bêtin. Tu bi xwedê ke êk heye bo kelîma başiyê, bo tîfaqê, bo tewafiqê êk bijî ne'let û nefret li Sazanê bîtin. Û ragihandin yanî vî bînte ser televîzyonê. Yanî mefrûz be keko tu ragihandina ehlî ser serê xwe, ser çavê xwe vê trolê te yê yê ragihandinê yê pîroz bîtin, peyameka tenahiyê û aramiyê bîtin. Tu neçî Maykê de ber devê êkî ku tu zanî dê tundrewiyê û û nebaşiyê belav ketin. Belê kak Îdrîs. Ez bedaxewe dî min pêr goy min li televîzyonekê bû behsê ragihandinê kir. Gotî Kurdistanê pitir ji Elmanya dezgehê ragihandinê te taybetî televîzyon. Yanî Elmanya dewleta ku 70 80 milyon Kurdistan şeş cot hemedana televîzyon hebin. Belam dikenin ke ew rewşenbîr û seqafet û û giyanê lêborînê û û heta welatî çend def xelkê Elmanya çend def Kurdistanê heye. Zor e. Bo çi çunke neyê ava ke rolê ragihandinê heta vê gavkê kesayetiya kurdî ne ava kiriye ku hej welatê xwe biket, hej ê ku dibiketin, giyanê lêborîn dest peyda biketin, rewşenbîriya giştî dest peyda biketin. Bedaxewe. Memnûnê te me kak Îdrîs. Kak Zekî yan kak Ehmed kî dê bersiva min vêrê dedin? Yanî hîn her du jî şên tawdîhê bidinê. Gelek cara et mubaşir de yanî em bêjîn êkser de. Peyamnêr yê nava girjiyeka çêbûyî, xwepêşandaneka çêbûyî yan keyfxweşiyeka çêbûyî heta yê dîdarê digel her kesekî diketin. Yanî her kesekî kefte ber çavê wî vê dibaxivîtin hema wê dîdarê digel diketin û bê hîç kêşe û arîşe. Wî demî jî da gelek gotin dihêne gotin û mubaşire ya çît. Kî dê şêtin girît wî her axiftinek got. Kî dê şêtin rêkê lê girît an tiştekê gelekê xelet em bêjîn emna qewmî jî hate aşkarakirin yan hindek tiştên gelekên mezintir hatine aşkirakirin. Tu nabînî kêşa hera mezin di ragihandinê de gelek cara il êkseriyê de çêbît. Wextê il êkser biçîte nava tiştekê muzahereke her tişteke it wêrê de gelek çêbît. Xelkek dibînît Ev e vêrê ev tişte çêbû ka de ez jî rabim biçime wêrê yan de ez jî harîkar bim hindekê dî biçine wêrê yan hindeka dî hizir kir hema derkevî te ji derve mesele geleka mezin e û kêşe geleka mezin e. Hîn nabînin ku êkserî, mubaşer, kêşe hera mezin li wêrê de çêdibît gelek cara. Zanî heval başî dixwe jî tên xirabî dixwe jî tên. Yanî mesele bo veguhastina rîdana bi şêweyekî zîndî başî tu çi ne? Destkarî tê de nayê kirin. Çawa heye wisa tê de gihandin bi xelkekî. Xelkê yanî zîtir agehdarî wî babetî dibît ka çi ye tê te rîdan. Bes ew kesê vê gavê taxivît ne kesekê em bêjîn yê wisa ye ku bişêtin dirist vê peyamê bigihînt ewa ku wî xelkî divêt. Belko yê behsê naxê dilê xwe bi tenê diket. Ê kê zanî dilê te yê sotiye yan dilê te yê keyfxweş e ez çi zanim wê gavê. Vêca ser wan bînît ew ê veguhastina wan rîdana re bim şêweyekî zîndî ka çend profesyonal in çend We'ya ragihandinê heye, çend şarazan e di karê xwe de, dê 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 çawa wêneyê neqil ke, dê çawa dîdarê neqil ke, dê çawa peyamê neqil ke, ev e serwî dimînît. Serwî dezgehê dimînît, ew ê ew firê kiriye wî cî ku textiya wî babetî bike bi şêweyekî zîndî bi wan neqil ke. Erê wela kesek bît şiyanê tî kêm bin, şiyanê tî lawaz bin, dê wekî xwe çî dîdara ke to wekî xwe dê axivî to wekî xwe dê peyamê gihînît. Bes eger Hizra min yanî bûyerê êkser de lazim e ew kes çine were kesê şaraza xudan xîbre. Şarazayî hebît di ragihandinê de eger. Kesek şinî ku hat bîte di ragihandinê de tu yekser be dîdareka zîndî an tu yekser be cihekî bûyerekî zîndî veguhêzît, bêguman dê tûşî şaşiya bît û renge tûşî şaşiyeka wisa bît gelek giran ser wî birastît, ser dezgehê ragihand. Mesele geleka xetîr e tu tiştê zîndî veguhêzî. Xetora wê geleka mezin e. Rast e tama wê pitir e, cihê baweriyê pitir e, bes ser hindê jî re metirsiya wê jî pitir e. Zanî me ragihandin wekû belkû gelek cara wekû mut'e jî em bêjîn evên em kar tê de dikeyn me wisa bi karîne yanî geleka vî ye ku bêjtê hê eve ez im ez ê vî şûlî dikem kak Zekî yanî keyfa wî tê tiya şû ve tiştekî gelekî başî kirî ev rûke çû tiştekî zîndî neqil kir bes ew wiha şindê nîne. Ka ewî çend zarar gehande xwe, gehande dezgehê xwe wekî Kak Ehmedî gotî, gehande welatê xwe jî di heman dem de. Sêde zêdebarî wê axiftina Kak Ehmedî kirî ku ewê çîte di nav cemahîrî de û di nav bûyere de ku fêtin kesekê profeşnal bîtin bizanîtin dê çawa pisyarê araste ketin û dê çawa yê beramber xwe dite axiftin. Du xalê dî jî ki tên êk Kanalê me, ez nabêjim hemî bes gelek kanal yê tên vê gavê. Ya şona ve çend êkî derbêxin ku pitir yê esabî bîtin û axiftin neşiya û bêjîtin. Beramberî xwe rawestînîtin. Ewî kanalê de pitir cumhur hebîtin û di alem bêjîtin hebe. Nuqta dî min divêt îzafeke mesela xiftina Seyda Ehmed. Nûke mesela rasta xwe yê kes nîne kes nîne çi kanalê nîne şên kontrolê ser bikin. Taswîr digihîte defter vê derkê kontrolî tu şê du deqîqa wî taswîrî texîr key. Û her bin serastewxwe jî yanî bi serahet xwe bîner nizanîtin ku te du deqo texîr kir. Ew çi mişkileyî ne bes wextê du deqo tu li kontrolî dev xwe texîr dikey heke tu kenalek bî ku te nevêtin tiştekî xirab derbazî bînerî bikey et wan du deqîqo de ew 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 montêrê te an teknîkkarê te et şêtin li hezata de keta bixîtê careka dî bide te berêk be. Em dê bû nimûnekî bû te înim hingê Wextê dadgeha Serokê Rejîma Be'siya berê Saddam tate kirin, taswîr ala esas rasta xwe tate veguhastin. Bes bawer bike li wan e pênc deqa hate ciro deh deqa jî gîrotir hat. Û gelek bûyerê dî ji me yê dîtin yanî taswîr tête gîro kirin. Tu ne ne ku ew e tu bêjî kontrol nayête kirin. Belê diyar e kanalet me nevêtin wê wê pêngavê xwe bêjin. Eger ne li vê dirgî jî tu şey Yanî gelek wa giyanê xwe ji dest da, gelek rojnamevan. Ser seranserê cîhanê eger tu sehekê Îçar nîveka cadê da mubaşir zîndî neqil kir do trombêl lê li day. Ehdasê tu saf sedaniyê çêbûn. Ji çi ye ji ne nenî ne hint kontrol kirina wî ye ser babetî û ne hint şarazaya wî jî ser babetî. Ev e gelek cara bijme te giran jî ser peyamnêrî dirastî ser wî kenalî dirastî. Lazim e bi eqil pişyarane babetê di zîndî de teamul gel bê kirin. Et em bijîn ku repana ragihandinê de ya Kurdî ya Herêma Kurdistanê belku ev rûke gelek ragihandinkar çêbûyne taybet ez dê bêjim bêjer yanî dirb û zerba mezin ev rûke belku ya li bêjerî tête weşandin. Çawa dilê tête weşandin? Dê her rûydanek çêbît bêjerek dê derkevîtin kak Ehmed kak Zekî yanî dê bînî gelek cara xûyêm dan emir pîrejineke pîremêreke dê bîjî dayê min hizir kir ez derkevime ber dergehî dinya xerab bû ez derkevtim ne ew e yanî gelek gelek sohbetê babetî dê mezin ket yanî wextê destpêka dengobasa dest pê ket wisa bi hemasekê dê çît mirov dê bîjîtin ev her du layan e yan ev her du mirov e yan ev dujminê me hema hat xilas Îlacekê riha xwe bike û bi xwe bigehe erdekê rehetî. Baş e bû heta vê gavê em neşiyayîne wî çêkeyn. Yanî ya ji me ve heger xwe tore kir û wisa bi tundî gehande me ya ji me ve eve dereceyek e û bilfiil jî vê gavê rexbeta ragihandinê ser wî kesî maye ew ê bi wî şêweyî deng û basî pêşkêş diket ew ê bi wî şêweyî em bêjîn bernameyekê qedim ketin. Yanî me bi xwe ragihandinê kesên wisa xulqiyet kirîne. Em xwe yanî diger rêzgirtinê me bo bêjera yanî bêjer rastî bêjerî hind ew dewr nîne ha. Bêjer zêdetir yanî wekî em bêjin tiştekî hema mucerred vediguhîzî. Tête kar înan yanî. Çunke ne bêjer ew e dike. Em zanîn yanî hikmê çendê em van kanalê esmanî kar dikin ka tu jî vê baş zanî. Prodûserî ev ê bêjerî pisyarê didetê ev ê di kontrolî ve rîniştiye û mutabaa wî bernameyê diket an wê bûyerê diket û û ew tewcîhata û pisyara ewana digehînte bêjerî bêjer şînka digehînte ew ê mêvan kirî an ka ew kî ye an zîndî daxil kirî em vê dizanîne. A ew prodûser ka çend museyter e çend dê şaraza ye tu wî babetî de. Zanî bêjer hemî tişta nizanî te ev Bêjer dê exbarê xwe xînît an dê bernameyê xwe teqdîm ket. Renge bûyereka siyasî ya bi lez çêbû, ewî her pêzanîn ser nînin, bûyereka aborî ya bi hêz çêbû, her bûyereka çêbî. Xwe bêjer. Evî ev kontrol ser van cor hemî babeta nîne. Bes ew produserê wî bêjerî tewcîh diket û wan pisyara dete vê ku areste ket ew çendê zîrek e, ew çendê profesyonal e, ew çend me'lûmat û pêzanîn defiyane Bes xelk her wî naniya sebebê ku vêga vê ez û cenabê te behs dikin. Xelk vê nizanît. Xelk vê nizanît. Xelk wî bînî tê şaşê derdikevît. Temam xelk wisa tê digehît ev e bêjer ew e diket va pisyara teleh diket û çendê zîrek e û çendê cêrî ye û çend mane. Bes ev xwe esil da wisa nîne yanî her çend ev çi bîş nênî tu ragihandinê bît bes va bo xelkî da diyar kin yanî. Bêjerî rûniştiye û ew produsere di wan pisyara de bes aya ew produser çendî zîrek e ev e cihê pisyarê ye. Gelek televizyonê me yanî me bi xwe pê zanînê ser heyîn her esil da produser nîne. Esil da bêjerî nîne. Ê baş e heke te produser nebî tu di çawa şê kontrola ki hindek cara dibînî çar mêvanê tînayî, pênc mêvanê tînayî. Ê munaqişeka siyasî ya li ser astekî hind dê bilind diket yanî yanî ne ew neşê ji derheq derkevît. Reng e hindek pisyar tu te hebin weko bêjer tu bi şê terh key. Bes xwe tu hemî tiştan nizanî. Fikrek bo te ji dev produserî jî bit, pisyarek bo te ji devî bit dê dê tu şê pitir yê kontrol kirî jî ser Bêjerekî berz e yanî ew yê ha jî ye ka çil vêrê çê bû. Ev e gelek kenala danîne. Her dan pêdanê produserî nakin. Hema îtîmada xwe xirya kiriye ser bêjerî. Bêjer neşêt yanî. Yanî bo nimûne ez behsê bernameyê te dikim. Tu rojane babetekê cuda cuda tînî terh dikî. Car babetekê aborî, rojnamevanî, babetekê siyasî, babetekê civakî heta dumayekê. Heta axir mistewayê bilind jî rast e. Çêdibî tu neşê ji derheqê van hemî babeta derkevî te ew pê zanî nînin. Rast. Renge tu xwe bi zehmet dey, berî hingê muzbeqen xwe berhev kî, çi pisyara bînî. Bes her bes nîne. Her bes nîne. Lazim e te muxtas hebî da ku produser digel te bît, havê gavê ya mane ew guhê te da digel te baxivît, filan pisyarê te neke û bêjî ew ew ê şaraza ye. Vêca ev e geleka muhîm e. Ev e di gelek kenalê me de nîne. Gelek kenalê me de îtîmad xira ser bêjerî, ev e xelet e. Bêjer ew zewqê xwe terhkirina pisyara. Yanî gelek ca pisyara hatiye kirin bi bêjerî ya kirî ji mêvanî Her hîç peywendî babetî ve nîne. Mêvanê gotî bira eve çi eleqe di babetên ve nîne. Tê digey? Ya ya çê bû yanî? Ya çê bû. Sedan halat wisa çê bû. Belê belê belê. Ê ew çi ye produser gelî ne. Ew îtîmad ya ser xwe kirî wextî ser xwe kir. Ehmed edê edê piçekê ji ecwaê klasîkê di bernameyê kak bilî derkevin em hestê rojnamevanî ne yanî. Em jî piçekê ji babetê derketîn. Wê cama edê pirsyarekê ji te keme ku rojnamevan. Belê. Ka bila kak Bilbil vê neqleyê guhdar bîtin. Belê. Babetê me li ser wê dike bû yanî ev bûyerê nûke hatîne Pêş li Herêma Kurdistanê û rolê ragihandinê yanî bi dîtina te ragihandinê te got hemiya hizbî ye û ez jî digel te mutefik im çi rastewxwe çi ne nerastewxwe çi sîber çi ehlî ka çi nav Xwe serbexwe jî wextê tu bî serbexwe jî serbexwe nîne berê bi ser yekî ve her miroveke dema te yanî piştevanî pê ser wî mirovî ve. Seyda kê bikeyin heke em ez û tu li vê feraziyekê bikeyin heke me dezgehê ragihandinê ev ê mewcûd her me nebana yanî ev ev Kenalê esmanî û rastewxwe ya wekî kak Bilbilî gotî heke me nebana. Erê ev tê helçûna nûke hey, ev germe germa ketiyet ehdasa da. Da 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 bi vî şêweyî bîtin. Vêca te pisyareka gelek berfireh kir. Carê vê te em vê ji bîr nekeyin. Her hizbekê heq heye bi xwe kenalê di ragihandinê veke. Heqê wê ye. Ev e carê em vê em vê bizanîn. Yanî em nahavêjînê ku bêjîn heq bila nebît. Ne ne ne. Bila hebît. Bila hebît. Ya di wê tenê ragihandina me nîne wek ku em ser şaşa dibînîn wek ku fezayat û rojname û govaran zor. Bêguman. Wesaîlê diyê derketî. Eger ser kanalê televizyonî esmanî ez nîşan nedem, lehzê de li mewaqî Rast e, bes ya di ya şaşê û satelaytê yanî ya bû muwecih hema êksere xelkekê dibînît belku enternêt hemî cihane bît belku hem ya ew mobayle vêne bîtin wê gavê wê bînît yan her ew Bes em bêjîn, em Bes ya şaşê û satelaytê Baş em bêjîn şên, em bêjîn şên, em bêjîn şên. Şên, ev kanalet şên, rolê tehdiyekirina wezî bigirin. Rolê avakirina wezî bigirin. Negêraye, em ê dibînîn kake kenalê em ê dibînîn, yanî ya welê kirî. Me ser bi hizbê ve axir dê çawa gerî destpêkê û dîmayekê me gotî heger eve rênmayên vê hizbê derkevît, eve dihête sizadan yan dihête ladan yan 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 heta dîmayê boçî çimku ewê wan rênmayan danîn ne kesekê muxtes e. Ew kenalê ser manê ya wazih ew kenal ser kîj hizbê ve, ew kenalê bi ser Filan hizbê ve bît egerê têkdana barodoxê Herêma Kurdistanê berî berî kenal berpirs bît hizbayî berpirs e şindê. Çimkî hizbayî wisa tewcîh kirî vê têkdanê. Baş e kak Ehmed li vêrê bibûre Kak Zekî da Ehmed da kak Ebdulayî wergirim xema te ye ew pisyar da kak Ebdulayî wergirim ji mêje serê. Gelek baş e. Kak Ebdulayî var baş. Kak Ebdula bibûre. Elê wê ber baş. Mamoste Ser çavên min memnûnê te me bibûre tu gîr bûyî. Mastran. Belê, destxweşî li bername te dikim û bixêrhatina her demê vanê te dikim. Memnûnê te me kerem ke. Belê, min du pirsiyarên ne mamosta Bulbulek te. Serçavê min fermo. Belê. Pirsiyara min yekê ew e, em hemî welatên cîhanê dibînîn, hemî dezgehê di ragihandinê kar dikin bo pêşexistina rewşenbîriya miletê xwe. Belê. Belkî zêde pirsiyar ew e, aya bo çi heta nû kanaleke kurdî nehatiye damezrandin ku ev kanalekî wek kanalên cîhanê Kar dikin bo pêşxistina rewşenbîriya takekesî li hemî barê jiyanê de. Belê. Belê û pirsiyara min duê jî li dûr li her ragihandina kurdî gelek car dibînî tişta di nava berokên pêşmergeyê de şerî de dê cihekî taxteyek ketin an di rûpel ketin dê ser dê seredana serkirdeyekî mêhwerekî ketin ev serkirde di hemî nehêniyet xwe bo wê peyamnêrî ragihînitin ev ji me bî te gerek hindirên kurdî bî derek xweşkerek bo dijminê me. Belê eve ji dîrî belko babetî bîtin. Belê her eve bû kak Ebdullah. Memnûnê cenabê te me zor zor spas. Kak Elî êvar baş. Kê bike? Kak Elî kerem ke. Elo. Serçavê min kerem ke. Şanî bira başî. Ez memnûnê te me fermo. Ez xêratina te û mêvanê te dikim. Zor spas fermo. Rastî bernamê te cihê xwe de ye. Memnûnê te me di xizmet de me. Belê. Me hêvî heye. Belê. Ev televizyonê ragihandinê. Belê. Hinde elama nekin. Belê. Filan filan kesê ho got, filan kesê ho kir û bo wê ke min malê zewqa meş dikir. Belê. An dê televizyona derexil xaric, koçbera filan dewletê hinde koçber wergirtin, biçikê me jî li me bîna ho kir. Belê. Belê kak Ehmed, kak Elî belê. Her ev bû. Ha, me. Ez memnûnê te me kak Elî. Kak Zekî te çi pisyar ji kak Ehmedî bû? Te xweş bîr kir. Ne, yani Mirciye bibite wek bêjin danûstandineka sê qolî ye. Em her sê gelek can. Ser bava dî çünkü em her sê dimehnîne û em her sê mîdya karîn. Biya vî da. Ragihandina me rolê Heta nuke bi şêwekê giştî em nabêjin hemiya ekîd hindeka rolekê yê îcabiyê gêrayî bes zêdetir rolekê çawa gêrayî yê baş Rolekê têkdanê gêra, rolekê xirabê gêrayî. Kak Zekî bi te nimûnayîne. Berê xwe bidê. Wesîqe ha, wesîqe ê belav bûn. Hikûmeta Sûriyê melaîna dolarê dayîne kenalê Cezîre bes pîçekê di berjewendiya wê de baxivî. Bes pîçekê ha. Melaîna dolarê lê serf kirî. Ev e yek. Duwem. Vê gavê here kanala Sûrî veke, Sûrî bi xwe di hikûmeta Sûriyê. Dibêjî Şama Şerîfe hiç rengekî çênebûye her wekî ev hinda sala xîn tê terêtin. Cadê bi Laziqiyê derdixin. Ha? Cadê bi Laziqiyê derdixin. Bizabe dibêjî bi heyata xwe tiştek vî welatî nehatiye. Paşa ma ve ne yanî berê xwe bidê. Tu bi melayîna dolara bide kenalekî ku di berjewendiya te de bavin û di heman dem de kenalekî tu bibînî Yanî wisa nîşa te bide ku çi çênebûye. Em ê dibêjin em şên vî dewrî bigirîn wekû mîdyakar wekû ragihandin. Em şên kawdaneke hate di Herêma Kurdistanê de. Meşole ji babetî nîne. Babetekî siyasî bît, sîrar ser tiştekî bît meşole pê nîne. Me şole bi ragihandinê ye. Em wekû ragihandin em şên dewrekê îcabî bigirîn bo berjewendiya welatî û xelkekî û netewa xwe. Em şên jî dewrekê wisa bigirîn wisa têkdin Welê bikin xelkek bi revî Wekî te gotî Brîtanya bêj te xelkê xwe neçin. Bedaxewe heta ke weko pêdivî îlam em nabêjîn hemî bes bara pitir ya şûl diket bo têkdana barodoxê Herêma Kurdistanê. Eve cihê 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 daxê ye. Ji ber çi? Tiştê seyr çi ye di vê rê de? Tu were her ew ew dezgehê di ragihandinê kar dikin bo têkdana vî welatî cizekên ji vî welatî. Yanî tê kar baş e ev welate xirab bû. Tu jî nabiya zehiyetê de ye. Tu jî nabiya zehiyetê de ye. Tu jî dê biya zehiyetê de. Baş e kî Baş e ev welata wêran bo tu jî ne cizekî jê tu jî wêran nabî tu jî dê wêran bî. Em gelekê di fêrî kom bibûre em gelekê di fêrî kombûnê di hinde qolî û heta dîmayê. Baş e boçî heta vê gavê yanî kombûneka serkirdê di me ez barê me hinde cara çî bes pê nahête kirin yanî ev ragihandinên em bînîn destpêk û dîmayê kak Ak Ehmedî gelek tiştekê can got heke xwe tu serib çi hizba jî venebî tu serib kesekê vê tu li berjewendiya wî dernakevî mustehîl e li vê Kurdistanê. We ya ne? Yanî boçî heta vê gavê em wisa kom nebûyne ku em tiştekî bikin, em ê pêk nebîn. Hikmê şolê xwe wekû mîdyakar em şol dikin hinda saetê îlamê de. Gele cara em ê digel berpirs axivînî digotî em newêrîn baxivîn bo îlamê. Newêrîn. Me ew riyê nîşa dayî newêrin bo me. Erê bo tu newêrî baxivî? Ê dibêjî ez baxivim di cumlekê jê birî, di cumlekê ser dê deh mehele layînî ser axivina min dê welêkê wisa têkdey. Me ev riyê nîşa dayî. Xelkek li welatên dî hîviya dikin bên ser dezgehê de ragihandinê baxivin. Em ê çîn hîviya jê dikin newêrin bên bo me baxivin. Bo çî newêrin baxivin? Çînkî me ew riyê nîşa dayî. Em ê axfina wî tînîn tehrîs keyn, em ê axfina wî tînîn têk deyn, em ê axfina wî tînîn muhelila ser şirove dikin, welê dikeyn ku ew careke dî bo min axivî. Filanî ho gote ew neşret esasî de dê Vê rêkê ez wisa tê digehem, eger ez we bikem, ez vê rêkê dê şim xwe diyar kem ku filan ez kenala kim û te dît min çi bi serê vî mesulî ne. Ne min çi bi serê vî mesulî ne. Bila axivina jê çêke, bila daxuyaniya jê çêke bes wekî xwe. Temam. Zor can. Kak Zekî behsê wê çendî kir li destpêka bernameyê ku me tiştekî ne ku em hemî lê kom bîn nimûne Wezareta Rewşenbîrî yan em bijîn sendîka rojnamevana û heta vê gavê lê min vêt em ji bîr nekeyn yanî ku me li Kurdistanê û li bajêrê me jî me rêveberiyek heye navê rêveberiya ragihandinê yanî heqet me gotî em ê keyne hîwarî heqet heta vê gavê ev rêveberiye Ez hez nakim jî wekî gotî bi gazindeka wisa bête hesêbkirin ku bêjin wellahî te havête me kak bilbil ser şaşeyan heta dîmayê. Yanî min bi xwe wekû heger ez bijîm ez ragihandinkarî yan mîdyakarî yan her tiştek. Min hîç rolekê wisa lê nedîtiye ku me hemiya li dev xwe kom ketin. Ku em bijîn eve bila wekî kurdî em bijîn bila mal baba me bît. Bila cihê dergeh qutana me hemî dezgahên ragihandinê bît li vêrê. Yanî eve henda sal e. Heger ez li kolanê bêjime her êkî bavo me rêveberiyeka hê vî navî ne şert e bêjte min nexêr min guh li vî tiştî nebûye me li Dihokê rêveberiyeka yanî boçî heta vê gavê tiştek nahête kirin bi navê vê rêveberiyê lêk nêzîkbûne nahête kirin bi navê vê rêveberiyê yan em bêjîn hindek tiştên wisa nebin ku em hemî li wa qewanîna dernekevîn yên ku ev e heta vê gavê em behs jê dikeyn yanî ez nabînim me heye heta vê gavê me navê hey bes me karekî wisa nebû ew û Elesas bo hindê jî hatiye Maleka çi bijne Malbab. Malbab ne yani dijin navekî giran û maleka wêran belê rastî bila ne ev axivina ser min hesab jî bîtin. Bes vê vê şera nîqa çêbûyî da vê ajawa çêbûyî da hindek deverê yê cuda cuda Herêma Kurdistanê da îzafe bo axivina kak Ehmedî wextê gotî sehke kanalê Sûriyê de bûte cadêt paqij û ciwan û Yê rêk û pêkê di laziqiyê derê xwe Hêşta muselselê di xwe de derê xwe berî hinda sala û behsê wê aramiyê wê etfê ketin. Heta nû ket nav Sûriyê bi xwe bi xwe de yê yê karê dramayê dikin, yê filma çê dikin, yê hemî karê xwe dikin. Yanî sereray vê qeyra ne vê ke vê karesata bi serê Sûriyê hatî ew her di berê xwe de şaşêwa şaşekî paqij e. Erê xwe li Herêma Kurdistanê dinya xerab nebûye yanî rast e xerabiya hatiye kirin em nabêjîn. Belê xwe li wî astî Pêşwana ve yanî êk stratejî li wî astî jî nebûye. Xwe eve parêzgeha Duhokê bi şêwekî giştî çi tiştekî wesal çênebûye, eve Hewlêrê çi tişt çênebûye, daxilî parêzgeha Silêmanî de senterê parêzgehê çi çênebûye, dehan qeza û nahiyê dîmeyt heyîn. Yanî hindek bûyer çêbûn du roja, sê roja vekêşan. Pêwîst nedikir dezgehên me di ragihandinê bigehîn nevî astî ku xelk bi şêwekî giştî hemî ji wezî bitirsin. Ez nabêjim yanî çi ne rî daye ne ê hey. Belê ne li wî astî jî ke. Ev êk ya duyê ser mesela ya ya rêveberiya ragihandinê û rolê wê. Dîtina min pêdivî bû êkem dezgeh bû heger kak Ehmedî mutefeq bît gel min ku hîç nebît helwîstek derbirîba Hat ba ser xetî belê. Helwîstek derbirîba beramber bû nimûne dayê xistina nivîsîndek nivîsîgeh ragihandinê li vêrê li wêra henê an meselen li Silêmaniyê Tehdayî li kenalekî hate kirin, hate berbarankirin, hindek ciha tehdayî rojnamevan hate kirin. Yanî ew ê nivê ew ê rêveberiya henê çi rolê xwe heye? Neşêtin rojnamevana yan dezgehê ragihandinê kom ketin heta vê gavê. Ya min ewilî jî amaje pê kirî, dezgehê ragihandinê bi xwe bi xwe mîthaq şeref hebîtin. Mîthaq şeref ew bi xwe bi xwe danîtin ku ez ji van binemaya, ji van rênmaya dernakevim. Ev binemayê tenê an ev mîthaq şerefa min di xizmeta Netewa min, miletê min û nîştîmanê min da min daye. Wekî dî rast e ez ser filan hizbê ve me, bes her gava min dît ku ev pêngava ez tavêjim di xizmeta netewa min da nabîtin, ez tişêm rawestim yanî. Zor çi. Em dê vê peywendiyê Yanî rojnamevan, efwan kak Ehmed rojnamevan e li filan radyoyê an filan dezgehî, kak Bilbilî filan dezgehî. Heke mîthaq şerefek her dezgehekî ji we hebîtin, xwe çi muşkîl e kak Ehmed bîst ez vî şûlî nakim. Tu nakey derkeve, derkevim ser çavan. Rast e gelek halê disa çê bûn Em dihîne ve ser temamiyê min vêtin pitir em ewî dîpkên bes kak Selîm ser hêlê ye. Kak Selîm kerem ke bira. Şeva baş şan. Baştir se serê min. Bi xêr hat me ez mêvanê te dikî. Memnûnê te me kak Selîm. Kekê min jî pirseke ye. Belê. Kak Ehmedî jî teqrîben cewab da. Belê. Erê baş e heke rojnamevan neyê azad bît madê bo çi rojnamevaniyê kir bila bi xwe tehkete karekê dî. Neyê azad bît Bes her azadiyekî jî ez bijim sinûrek e yanî. Vê gavê bo nimûne yek serep hizbekê ve bes vê di berjewendiya wê hizbê de bixwî. Wextê pêdivî kir axifnekê bêjî dijî hizba xwe newêrî dibêjî. Madem neşî dibêjî bila rojnamevaniyê nekî. Zor can. Ez memnûnê te me kak Selîm. Mamosta. Yanî azad e bes piçek kurtî cewaba vî hevalî dim. Çinkî em muttefiqîn elama me elameka hizbî ye. Ew rojnamevanê tê de şûr ketî azad e di çarçovê wê hizbê de. Çarçovê hizba xwe de bi tenê azad e. Wey nema çarçovê neteweyî de welatî de azad nîne ha. Neşê çî karekî bike dijî hizbeka dî. Temam. Îlla eger neyête tewcîhkirin şila wê hizbê van wê kenalî. Ji ber hindê azad e, azadiya wê mehdûd e. Çarçove. Bes yê hey jî bawer bike wekî kak Selîm bû mane, wekî gotî yê hey jî kar nake. An dê bi azadiya mutleq şol ket weko weko yanî kesekî rojnamevan bo berjewendiya netewatî an jî şol naket bo berjewendiya hizbeka bertek. Wisa ye. Zor can. Yê hey wisa. Belê. Kak Ehmed her ser ya ku me gotiye Kak Zekî yanî ser rêveberiya ragehandinê yanî tu nabînî ku rolekê hind baş nebûye taybet va kawdana de yanî ya fer bû wekî Kak Zekî gotî li destpêkê ewa helwîstek hebûye ku ev tişte rawistanba yanî her çi nebîtin destê wa jî digel me heba bi xirabî jî bît babo bilayê bi xirabî jî digel me hebî çinku tu rêveberiyekî û rêveberiya ragehandinê wî yanî Em ê behsê parêzgeha Duhokê yan Silêmanî yan Hewlêrê yan heta Dîmayê. Boçî ev rêveberî dihatîne danan? Yanî her diyar nînin. Tu bêjî xelkê tu bêjî ragihandinkarekî me rêveberiyeke wî ji te me nîne. Te jî divê malî bi destê me bide kuştin em tê digehin. Bes bes bes. Kak Zekî behs kir bijê. Rêveberiya ragihandinê rêveberiyeke hikûmî ye me vê me nevê. Belê belê. Neşit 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 neşite kenalê hizbî. Çi lê ket? Bes neşêtê jî her çi nebî dê dengek lê hêt yanî dê bêjin ma wez nedike yanî nuke şêt bêşte kenalê filan hizbê çi nabî tu peyama xwe wisa Beyannameyekê ez dê derêxînim wekû rêveberî em hez kein hîn ser vî tiştî bin em wekû hikûmet em rêveberê ya ragehandinê ne tu ya hizbî bî tu ya ehlî bî tu ya Xwedê em hez kein em hez kein dewrê wê tef'îlkirî bî nav mujtemeyê de em hez kein ya berfireh bît em hemî Em hez kein yanî bo me jî bo me baş e weko mîdyakar. Kak Ehmed heta nûke kenalê me min got te mîthaq şeref nîne kesê ji me. Ev e rastiye êk ya duyê were kak Bilbil ya duyê heke em bere xwe bidayînê di van bûyera de layanê ku ku hatiye ser xetî pitir ku yê berçav û zîq senterê mîtro li Silêmaniyê hindek pêngav avêtin û hindek daxuyanî û beyanname derexistin ez dibêjim li wê Tirkiyê belê senterê mîtro bi xwe bi xwe jîk yanî hîç careke nehatiye ser xetî bîjte filan kenalî stop. Tu yê zerar digihînî miletê xwe. Bêjte kenala hinek rast e kake tu tu rast e tu terefî sîra'ê de weko hizb. Belê Tu bêjî hemî dirist bin tu carekê êkî ne rast bî. Peyama xizmetê de nîne. Sendîka ew deselat nîne neşê. Bo sendîka jî neşê. Tamam. Xwedê ne senterê mîtro şê, ne sendîka rojnamevana şê, ne ne rêveberiya ragihandinê şê. Bo senterê kes neşê kenalekî bi rastî nî. Baş e. Bes gelek baş e kak Zekî bibûre. Beyannamekê neşêtin. Bibûre bes min vêtin ez vê pisyarê bikem. Kak Ehmed tiştekî gelekî em bijîn rêk û pêk bêjidin kes nejêt kenalekê rast nît. Ser çi binema evro kel parêzgeha Silêmaniyê li Hewlêrê li Dihokê û Helepçe û heta Dîmayê. Dê nivîsîngehê di kenalekê hêne rawestandin ku hemî rojnamevanê di wê naçê bît kar ken û em bijîn heke bêne dîrkirin şolî û heta Dîmayê. Baş e pak boçî şêt eve hebî. Eve eve bi tewcîha van van ciha bû evê min gotiye te sendîka rojnamevana bû bi rêveberiya ragihandinê bû Dirist e. Senterê mîtro bû Kaka. a bi rêka hindek rêkê dî bû. Aha. Ew rêkê dî tu çendê xirekî jî vê çendê xirekî jî baş e êk me nedît bête ser xetî. Kak Zekî tu dibêjî heke senterê mîtro hinde cara nerazîbûnê biket min pêdivî bi hindê nîne ku îdanan bête kirin heker ez bême qutan û bême helkirin yan ez bême îhanekirin yan dezgayê min bête sotin û rakirin. Min pêdivî bi îdanekirinê nîne. Tu dê îdanekî tu dê çil min zêde key. Tenê te weke ku xelkî hemû zanî ku bilbil hate qutan. Em yê du sehbetê ji cida dikin dîtina min. Yanî tu nûkeyê ketiye di helwîstekî de erê bo çî kesî ne dîfaê ji bo kenala biket ez sasa digel te me. Pêdivî bo hat bikirin. Belê mebesta min ew e erê bo çî kes nîne bêjte kenalî kar rawiste tu yê peyameke xelet belav dikey. Ev ê du tiştê jî cida ne kak Ehmed. Bezin ne. Yanî ez ê dibêjim bo çî senterê mîtro, bo çî sendîka rojnamevana, bo çî rêveberiya ragihandinê, bo çî wezareta rewşenbîrî û heta dimahî ke kî ne, negote kenalê kake ka rast e peyama te ya xelet e. Kake ka rast e tu yê tu yê pitir xelkî han dey. Kake ka rast e tu yê qeziyê mezin dikey û hecmî nîne ewa tu dibêjî. Bezin ne. Rast e me rêz bo xîna wan mirova heye ew ê di van bûyera de giyanê xwe ji dest dayî. Eve jî çi ne, eve jî çi ne, eve jî çi ne bes sendîka vê gavê jî çi, vê gavê jî çi ji ne çi. Nînerê di van hemî kenala gazî ke, pêk ve kom bin cihekî, me pê baş e, reyê cuda cuda wergî ji va kenala xwe, em çi peyamekê di vî kadanî de arestekê. Vê gavê jî, vê gavê jî vê nakin kake, vê gavê jî vê nakin, vê gavê jî çi ji neçe. Eve jî çi ne. Bo piştî hingê. Erê ma em ne muarizîn bûyereka dî bi ser me de be. Zor tebîî ye, ne şert e Tiştekê muface çêbî. Belê, belê. Yani mirovê muaraza, ez ê muarazam vê gavê piştî nîv saeta dî tiştek bi serê min bê. Welatê muaraza piştî saeteka dî tiştek bi serî bê. Erê me ew îstîdat wergirtiye wek ku ragihandin eger hat û em tûşî bûyerekê bûyîn em çawa serederî digel bikin, me nekiriye. Baş e qeydî naket me nekiriye. Em tûşî bûyerê bûyîn nuke. Baş e boçî vê gavê em nakin? Vê gavê bila em nînerê xwe xira kom bikin, ba bika em vê vî kavdanî de em çi peyam geyînin? Yan wekî te gotî sibahê tiştekî dî çêbû em çi bikin? Bo berjewendiya vî welatî em çi arestekîn bo berjewendiya vî welatî? Hezbê bideyne rexekî, navê serbexweyê bideyne rexekî, em wek îlam çi bikin bo mesleheta welatê xwe? Çi bikin bo mesleheta netewa xwe? Vê gavê jî em dikin, çi jê neçûye û em nakin. Zor, çimku roj dirêj e, ne şert e gorankarî sibahî mafê xwe ser me lê bide. Kewate, kewate. Di vî welatî de şuur mesuliyetê nayê kirin. Ez wisa tê digerim. Şuur mesuliyetê nîne. Sendîka şuurê mesuliyetê naket. Bila ser min giran bi rastî tefaquf ne. Ew rêveberiyên tu dibî şuur mesuliyetê nakin. Eger şuur mesuliyetê kir ba dekin. Eger nekin jî tu neşî dikey. Desta ji karê xwe bikêşe. Tu zanî ew welatê dest ji kar kêşan tê de nebin, îstîqale tê de nebin, welateke şuur mesuliyetê naket. Temam. Kengî me dîtiye filan kesî, filan midîrê filan kenalî, filan sendîkayê, filan rêveberiyê dest ji karê xwe kêşe ku neşiya şolekî biket. Nekêşe. Kewate tu şuur mesuliyetê nakey. Temam. Îzen kî dibîta zehiye? Em dibîna zehiye wekû welat, wekû netewe dibîna zehiye. Ji ber hindê çinkî dilê me yê bi me ve, dilê me yê bi welatê me ve, dilê me yê bi netewa me ve lazim e em xwe bikeyîne êk bi muwaciha kawdanekî wisa bikeyîn ku metirsîye li ser me. Zor can. Yanî ev e hemî heqîqet yanî lêk kombûneke divêtin, lêk nêzîkbûneke divêtin. Heger eva rêveberiya çi nekir jî ez bîm bo dilsoziya vî welatî, bo dilsoziya karê ragihandinê tiştekî êkcar em bijîn ferq e digel gelek karê dî. Çimku belku ez ew bim yê dilê xelkekê, kêşa xelkekê, keyfxweşiya xelkekê bo deselatê û layanê peywendîdar diyar dikim. Tu nabînî heger me eve hemî nebûn kak Ehmed. Yanî ya fere tiştek bête kirin. Baba ez û tu dê gehînê yek. Bila ez rêveberê vî kenalî bim yan tu yê her kenalekî dî. Xwe me jî heger em ê hindek ciha jî ê ku dibînî ber ku lêk dû yeka li erdeke yanî teşeneyeka digel me jî heye kenala yanî her yek ji me wekî berîkanê digelê ku dilê hatiye heger xwe ser astê hizbî jî nebîtin ya bûye ser astê belku karî ser astê hindê ku bêjerekî zîrek ev yî heye yan vî ragihandina wî pitir erda hebît pitir bîner heye yanî xwe me eve jî Me bi xwe jî dilê me jî gelêk hindê safî ne. Boçî em vê destpêşxerî nakin? Camêrekî wekî te, yekê wekî kak Zekî em lê kom keyn babo. Sibay dê tiştekî wisa çêbît em hemî gelê kom bîn. Tu nabêjî ev ê jî her pêngavek bît û heman dem de bo şermizarkirina wa ciha jî babo şermizarkirin jî me got peyvek bû çû. Yani Temam evê bes ku ku xwe bi xwe baş danê e. ragihandinê Qeydî sane. nake. Kî kî dibêjî te va xelat? Noke em dê em divê pêşbînî keyn. Noke em dibêjîn babo vî kavdanî de bila ev e hemî muesesat ev gehinek herîkî nînerek bêt. Ka em em mîthaqekê wekî kak Zekî gotî, ka em hindek rênimaya, ka bi çi nav em dê şingehîne çi encam, ku em peyama xwe welê bikin wek ku ev de bo vî kavdanî carê bo vî kavdanî. Nûke jî çi jê neçûye. Kî vê şolê diket? Ez ê muxtarihî dem. Ez di muxtarihî de me cihê sulta destî da. Cihê sulta destî da vî babetî kî ye? Sulta ji xwe re bilindtir me kî heye? Me sendîka rojnamevan heye. Baş e sendîka rojnamevan Kerem bike vê gavê jî tu dişêy nînerê di van kenala gazî key baba em çi şêwe bişên serê derê gel keyn gel vî kadanî bikeyn. Kenalek vê gavê dişêt xelkekî sibay bînte ser şara ema neşêt. Şêt. Van gawazekê gazî ket bişte langirêt xwe werine ser şarayê û û têkdanê bikin ema neşêt ê dişêt. Yanî tu zanî berê xwe bidê. Eva nuke eva tê te kirin ev bûyerê ema ku dezgehê di ragihandinê me xira navê xwenîşandan serdana. Mane bê ku em berî ku em zanîn ka ka xwenîşandan e an ne. Yanî fiilen xwenîşandan e. Em zanîn xwenîşandan çi ye? Wekû dezgehê ragihandinê ne. Me xwe kira teref me kira xwenîşandan. Eger xwenîşandan bît kewate va îcazeya wergirtî, îcazeya wergirtî musbeqen, nînerê di xwe yê teyn, peyameka hê dê Hemî gehîne. xelkekê tê de. Bi bizabit. Belê. Erê eve xwenîşandan in an eve têkdan in? An Ne daweka xwenîşandan e. dirista rewa ye hey mesela. Kengî, kengî eva îcaze heye, Îcaze ji muhafazê wergirtiye, ji qayîmuqamiyê wergirtiye, ji cihekî wergirtiye ku birêjine ser şeraa û û û muzahirê bike, newergirtiye. Wextê te newergirtî tu neyê qanûnî. Wextê tu neyê qanûnî bî, ne xwenîşandan e, tu yê têkdanê dikey. Têkdan e. Temam. Em ku dezgehê di ragihandinê nav lê danîn xwenîşandan. Temam, em digel mafê xelkî ne. Xelkek daxwaza mafê xwe bike, daxwaza moçeyê bike, daxwaza her tiştekê rewa bike dirist e. Bi hest rêkê silmî, rêkê qanûnî îcazê wergire. Kerem ke ser şerayî çar lafîta bilind ke, daxwaz bike û daxwaz bike û çar roja muzahare bike û deh roja muzahare bike heta tu wan mafa bi dest ve tînî. Eve dî bîta muzahare bîta xwenîşandan. Eve ne xwenîşandan e, eve têkdan e. Û em yê piştevanî lê dikîn weko dezgehê ragihandinê em dibêjin eve xwenîşandan e. Eve zora xelet e. Min bes mulaheza heye tu bo te weko mamosta ne weko rojnamevan yanî. Weko mamosta ez dê bibêjime te. Yanî bila bila zulm nehête kirin mamosta û mûçexwira. Yanî biraderê me li Silêmaniyê gelekê heyîn me peywendî pê dikirin rasta xwe li vê derkê telefonê ka weza çawa ye. Gelek mamostayê wekî te. Ez ê digel axiftîm gotî kake em ricayê ji hewe dikeyn ciyawaziyê bêxine di navbeyna me û di navbeyna wî xelkî de ev ê çin ajawê dikin. Gotî em eslan wekû mamosta, wekû mûçexwir, wekû fermanber em neçûne ber dergehê çi nawça, neçûne ber dergehê çi leqa, ne malbenda ne me ku ye û me elaqet jî pona ve nîne, em yê li ber dergehê perwerdeyê Silêmaniyê werin berê xwe bidene me. Û me çi neşkandiye û çi nexirab kiriye. Me çi texrîb jî nekiriye û ev e hêzê medenî ne dijinê li wê dirkê, ev e yê li def me, em û ew yê bi zimanê gulê digelê û camêra yê digel me. Mamosta, mûçexwir, xelkê ku daxwaza hindek mafê xwe dikin, Ewana digote me, got cihê me yê diyar e, ev ê dî me elaqet dive nîne. Li vêrê min got yanî bes mulaheza kê bû te wekû mamosta da xedre li wan mamosta nebîtin. Li wana yê wa jî îcaze nebîtin. Belê wana rêkarê yasayî rewatir hebû. Zanî ez behsê meselê yasayî dikim. Bi berê xwe bide ez te vê jî bêjim. Dinyayê xirê kî muzahara kî bi muzahara radibît? Sendîka pê radibin, niqabat pê radibin, îtîhadat pê radibin. Rast e. Yanî ya ya rêkopêk e ya qanûnî ye. Kî sendîka va muzaharata rabe? Kî pê rabe? Kî îcaze da vana ku ev e biçin rijine ser şera ew têkdanê bikî? Kesê nedaye. Îzen ev e ne xwe nîşan dane. Ev e ev e tiştekî dî ye. Tu tişta têkel neke. Temam. Ja me têkel nekiriye. Vê gavê jî vê gavê jî vê gavê jî ez dê berîka xira çime ser şerayî eger Çendek bibînin ku xedra lê bûyî, daxwazê cenabê parêzgerî bikin îcazê bidenê, rijine ser şerem dê daxwaza mafê xwe bikin bo filan tiştî. Ya rewa ye ez jî dê xwe deme digel. Tu jî dê xwe didê, em hemî dê xwe deyne digel. Rast e. Bes eger wisa nebît, Bes min vê dest vê pisyarê cenabê hewe her duka bikim. Heger em li sala 2003 û heta vê gavê em bêjîn, em behsê sala noto yekê û noto duwê nakin, em ê behsê sala 2003 û heta vê gavê bikin. Bo her welatekî Ku li 2003 heta 2015 rojeka wekî ev rûke de hebîtin û azadiya xwe û ev hemî em bêjîn îmkaniyete jî li ber destî tu bêjî da ragihandina wa wekî ya me bît ya vê gavê yan ne kak Ehmed bû te paşî duê bû kak Zekî deyê me kêm Ya kî ez tênegeştim Belê bêjim heker li 2003 yê heta vê gavê bo her welatekê hesîb kê yanî ne welatê Kurdistana me bo her welatekê li 2003 heta 2015 Jiyaneke wisa aram hebît, hemî îmkaniyat berdestî hebin û ev alhê wisa hebîtin, tu bêjî ragihandina we di astê ragihandina me de ba yan jî da ferqiyek hebîtin yan jî em id kemtir xemîn di vê çendê de. Xwedê manê tu zanî çi ye? Neşim bersiva vê pisyarê de çi ke her welatek cuda ye, keltûrekê cuda ye, zimanekê Em ê cuda ye, behsê hindê we'yê dikin cuda ye, ku heyeka em ê cuda behsê ye. hindê dikin kak Ehmed ku wê em bêjîn Herêma azadiyeke Kurdistanê wekî min û te hebîtin, Herêma Kurdistanê em îmkaniyateke wekî me hebin. Herêma Kurdistanê em ê nav waqe'î de, em hemî mîdyakarî ne, em ê nav mîdyayê de şor dikin û Em hemî yê dibînîn. Yanî bi rastî bi rastî jî xaseten bo van bûyera yanî bi rastî em weko mîdya neşiyayne bi diristî teamulê digel bikin. Ji bilî bûyera yanî di emrê hinde sala de em ê bêjîn emrê bila deh sal bin bila 12 sal bin emrê ragihandina me ya Kurdî bila 12 sal bin yanî va 12 sala de tu dibînî tiştekî baş kiribî Tu zanî yanî yan jî ragihandina te heq û heqîqî rêjeyî ye mirov da gelek nederkevî ji babetî yanî wekî em Kurdî bêjin em bextê xwe xirab nakin ragihandina şo gelek şolê di bajî bikir bo vî welatî ne ku ew hema çi nekiriye be ser hindê jî ra wekû pêdivî me nedîtiye wekû pêdivî me nedîtiye e yanî tu zanî ji ber çi çînkî tu zanî bo çi wekû pêdivî bar bike di vê qonaxa azadiyê de wê merhela te gotî 2003 heta nûke yanî wekî hevalekî jî peywendî kir kesên dî me dezgehê te ragihandinî ne Eger vana bi diristî yanî bi mesûliyane şolê xwe kiriba weko ragihandin, te bar kir nûke me çi mişkîle nedibûn Herêma Kurdistanê. Bes gelek cara em weko ragihandinî dibûne sebebê çêkirina mişkîle û têkdana wezî. Kak Zekî. Ez ê kurtî bersiva wê pisyara te dam. Mezina berpirsekê yanî yê hikûmeta Îsraîl li astekê gelekê bilind nimûnek birawerdiyek navbeyna me û Filistîniya de kir. Bû bersiv bû pisyara te. Gotî di mawê deh sala de Kurdê di Herêma Kurdistanê meblexekê parey diyar kir ez nizanim bîra min nayê biza 20 milyar dolar 30 milyar dolar nizanim çend gotî Kurd Kurda bi dest xwe ve înan her rêka hey şiyan welatekî ava ken gehîn ne qonaxeka here pêşkeftî nûke welatê cîhanê berê xwe didenê. Gotî beramber wê Filistîniya Sê car hind pare bi dest xwe ve îna bes dane bi mûşek û dane û nefeq pê çêkirin da texrîbê pê bikin. Ne ku ew e Kurda nekiriye, Kurda geleka kiriye. Dezgehê ragihandinê jî wekî Seydayê gotî mirov bextê xwe xirab naketin. Yanî rolê here îcabî jî wiha jî kê gêrayî di qonaxê pêdivî de. Bes ya ku me pê nexweş ew e van qeyrana de wekî Seydayê gotî çêbû bi hîkmet ser rawestin. Hêviya me ew e bişên semta xwe ya ragihandinê biguherin, xîtaba xwe biguherin bo pêkvejiyanê, bo aştewayê, bo tenakirina van barodoxan. Kak Ehmed, Kak Zekî dê me berev dîmayekê ve çû herê giş we nîv deqeya hey heker peyvek tiştek hebît. Yanî ew jî xweş nimûne bû Kak Zekî got. Yanî heke îlam neba kî da welatekî wekî Filistînê niyasît, kî da muanatê diwazayîn, mesatê diwazayîn. Yanî aha vê wextê em bêjîn Ragihandinê çend kartêkirinayê ser her civakekî. Kewate tu çî bi rêka wê ragihandinê rûyê baş nîşa xelkî bidî, tu şer rûyê xirab jî nîşa. Em nabêjin wisa wisa bila em wekî hey nîşa xelkî bideyn. Ne tiştî li ser zêde keyn. Zor can. Kak Zekî te peyvek dî mayê kê? Min bes ev e bû min gote te hêvî dikin gotara me ya ragihandinê ya hemî kenala bo tenakirinê, aramiyê, aştewayê û pêkvejiyanê bîtin û înşeallah rojê dibihêtin dê Herêma Kurdistanê dê aramiyekê bi xwe vegirîtin û dê rewş careka dî zivirî teve wekî caran û baştir jî. Zor zor spas bo hewe herduka ku hîn mêvan bûn gel me, rûniştin gel hewe cihê serferaziyê bû. Zor zor spas. Belê vînerên hêja û xweşî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka evrûka ya bername hewe ya rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şevin biçek xizmeta we yên berêz keyn. Ta hemû hîn û xelekeka dî jêr çavdîriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.